خستنش بو بی کنفرانسی امی ایرو همو حوالاره پار بگن بری بو ام دست و دبن دروشمه چارەسەریە پرسگرێکان پێکانینە ئازادیەیە ئەمێش گوتنا ڕێبەرە بۆ بەکردنا کۆنفرانسی خۆ دەست پێ بکەن خودی واتەیەکی مەزن خودی واتەیەکی گرنگ کو دبن vê slogانê de îro roj ev kom dibin ji bo navê jî bi navê tevahî jinên amade bi navê her jinekî ku li Bakur û Jilatê Sûrî jiyan dike û baweriya wê bi fikr û felsefeya netewa demokratîk tê bawerî bi felsefa jin jiyan azadî tê îro ro bi navê tevahî jinên Bakur û Jilatê Sûrî ku bi navê şoreşa jinan hatiye naskirin bi navê şoreşa jin ji qada jina azad ji qada têkujîn û berxwedanê em silav û hezkirinên xwe ji berxwedana Imralî re berxwedana ku 25 sal e dikeve 26 salan bêraber berxwedanekî dîrokî li Imralî didimeşandin berxwedana ku kêlî bi kêlî têkuşîna azadiyê têkuşîna heqîqetê têkuşîna jiyana azad ji bona gelan didimeşandin berxwedana ku Vakî xweweke hêza mêjî çand aqil zêde xwedkiribe wê ew xwastî xwe ji azadiyê re amade kiriye gotineke bi vê rengî dicihde ye dîsa civakekê xwe ji mêjî aqil û nirxên kurdî çi qasî mehrûm kiribe yan jî mehrûm hatibe hiştin ew qasî di nava koletiyê de ye